Ez bawer dikim yekrêzî di nav temamê Kurdan de çêbe ya tiştekî gelekî giring e, gelekî muhîm e û tiştekî lazim e jî. Pêdivî pê heye ger yekrêzî di nav gelê Kurd de çêbibe wê parastina van destkeftî û statûya Kurdistanê wê hêsantir be. Ger yekrêzî tune be Kurd di nav xwe de bi hev re mucadelê bikin, gengeşî di nav we de mezin bibe û li hev nekin ji hev du cuda bibin wê tev belkî zirarê bibînin wê ama zirarê mezin wê gelê Kurd bibînin. Baweriya me. Wextê Kurd yekîtiya xwe hem di artêşî de, eskerî de, hem di siyasî de, hem di eborî de li û di parlamentoya Îraq Bexdayê de merkezî de, hikûmeta merkezî de yek par bin û yek hevgirtî bin, evana xêra xwe de ji bey Kurda, ji bey Başûr jî, ji bey parçeyê din jî ke serkeftin ke û tişkî gelek baş e vêna dipejirînin. Di eslê xwe de her du partî tarîxî nêzîkî hev din e û ji bingeheke têne. Ji bona vê yekê jî hûn tu zanî her çiqas problemê wan bûne her demê Mam Celal dema Mam Celal da Kek Mesûd Barzanî da Serokê Kurdistanê de wan her demê yekrêzî kir. Taybetî yekrêziya wan bû sedem ku herema azad ava bibe, piştî herema azad herema dewleta federe ya Kurdistanê ava bibe. Makazagona Federal ya Iraqê çêbibe, di vê meseleyê de hev bikin. Ji bo vê niha damezrandina Dewleta Federe ya Kurdistanê her du partî du îradeyê girîng in. Yanî Dewleta Federe ya Kurdistanê bi îrada Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ava bûye. Ji bo vê yêkrêziya wan ev qas girîng e ku Dikare ku xurtbûyîna ji bo xurtbûyîna Dewleta Federe Kurdistanê yekrêziya wan girîng e, ji bo pêşketina wan yekrêziya wan pir girîng e. Di Başûrê Kurdistanê 25 Îlonê 2017 de gel îrada xwe nîşan da, diyar kir. Got ki ez welatekî dewletekî serbixwe dixwazim. Sedî not û duya deng da, not û sîya, nêzî not û sîya deng da. Ev îrada gel bi karanîna wê li ser milê siyasetmedara de ye. Îro em bêjin du partiyên xurt li Başûrê Kurdistanê YNK û pdk ev bars diyê wan de. Gel vê îradeyê nîşan daye, gotiye hûn bi kar bîn. Em tev daxwazeke me wisa ye Kurdistankê xwe bi hiqûqê dorpêç bike û li li ewkê Rojhilata Navîn de wek ronakayekî bide dora xwe ji alê demokrasiyê ve, ji alê azadiyê ve. Dewletekî bi vî wayî be. Em Kurd vê dixwazin, vê dixwazin. Ji ber wê yekê jî pêşî her tiştî ewleyê hew kere bigirin pêşî. Xakî ewle ku hemwelatî û hemû di wê de de ku bi ewkê xwe, bi hikûmeta xwe, bi dewleta xwe bawer bin kî ku ewlehiya wan di cî de ye.